هلوست يعني چالکی هنک جوان کرد ولات پاریز درخواست تفگرنه و هم هر کی کربه اف چالکی ساعتا وان خوش به دست وان ساخ به مال وان آوا به وکو پشتوانیه ji kiryarên terorî re Partiya Karkerên Kurdistanê PKK piştevaniya xwe ji êrişa ku li ser xwarengeha Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hatiye kirin, da diyar kirin. Fermandeyê leşkeriyê Pilebilind di HPG de ku beşê leşkeriyê PKK ye, Husên Fehmî ku bi Bahûz Ardal tê naskirin, piştevaniya xwe ji êrişa Hewlêrê re derbirand. Bahûz Ardal di beşdariya xwe di bernameyeka Stêrk TV ku ew jî televizyoneka PKK ye, derbarê êrişa Hewlêrê kîna xwe li hember hikûmeta Herêma Kurdistanê anî der û destxweşî li kujerê êrişa Hewlêrê kir û bi serbilindî behsa bûyerê kir û got kesê hatiye kuştin ne dîplomatkar bû. Lêbelê mîtê Tirkiye bû û destê wî di kuştina serkirdeyên PKK de heye. و هم هر کی کربه اف چالکی ساعتا وان خوش به دست وان ساخ به مال وان آوا به êrişa Hewlêrê di hevdehê tîrmeha sala 2019 roda di encamê de diplomatkarekî Türk ku karmendê Konsilya Tirkiye û du welatiyên sivîl yên Herêma Kurdistanê jiyana xwe ji dest dan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew êrîş bi terorî binav kir. Piştî wê bi demeke Kurd du kujerên bi wî karî rabûne desteser kirin. Yek ji wan bi navê Mazlûm Dağ ku birayê Dêrsim Dağ endama Partiya Gel HDP di Parlemana Tirkiyeyê de ye û her wiha welatiyekî din bi navê Mihemed Bêksîs bû. Daxuyaniya Bahûz Ardal yek ji daxuyaniyên nijadperestî derheqê aramiya Herêma Kurdistanê de tên ku beriya du rojan Dewran Kalkan serkirdeyê kecekê ku beşê siyasî yê PKK ye ji midyayên PKK re dabû zanîn ku madam Kurd rastî komkujiyan tên ew nahêlin Herêma Kurdistanê bi azadî û serfiraziya xwe şa bibin. Hebûna PKK bûye buhane ji êrişên Tirkiye re çi li Rojavayê Kurdistanê be çi jî li Herêma Kurdistanê û li beşên din be. Ji ber hebûna wan êdî deverên Kurdî bûna qada şer navbera Tirkiye û PKK de ku Herêma Efrînê numuneya herî diyar bû û ji derencamên siyaset û hebûna PKK li wê derê bû. Niha jî herêmên din yên Rojavayê Kurdistanê rastî heman gef û fişarê tên. Her wiha başûr jî bêpar nemaye. Herdem rastî êrişên Tirkiye tên û sivîl dibine qurbanî û jiyana xwe ji dest didin. Tevî bangên herdem ji rayadar û berpirsên Herêma Kurdistanê ji derketina PKK ji Herêma Kurdistanê da ku nebe buhane ji Tirkiye re lê PKK li ser mana xwe di nava xaka Başûr û Rojavayê Kurdistanê de rej de. Lêya balkêş ew e ku Bakurê Kurdistanê an ku qada sereke û bingeha ji dayîkbûn û afirandina PKK û beşê herî mezin ji Kurdistanê PKK li paş xwe hêştiye û deverên din ji xwe re kiriye qada şer.